Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Disa dixwîne. Roj baş. Wisa de heye? Baş, bawer. Fermo. Çawe? Çawa me? Tu nabînî ez dixwînim ji xwe re? Ere her dem dixwînî. Çi dixwînî? Çi dixwînim? Ha. Ha, çi dixwînim? Bawer, Karê ez nekarin hey. çîrokekî Kurdî dixwînim. Çirokekî Kurdî dixwînî. Belê, çîrokekî Kurdî dixwînim. Ka bêje? Tu çîroka Memozîn naz dikî? Te xwendiye? Mem nas dikim. Ciranê min e. Ciranê min e. Dika bêje bêje. Heger tu naz dikî ji min re bêje, dika çîroka wan ji min re bêje. Pirastî çîroka me min jî zanim. Mem kurê mirovek pir feqîr e. Belê belê. Êjin jî qîza mirovek pir dewlemend e. Vay vay vay. Îna Debêje. qarûn. Erê. Wana hevdî li diskotekê nas dikin. Diskotekê? Belê. Diskotekê. Fermo fermo. Dora mem dişê qîzê dixwaze. Bavê zînê naxwaze keşke bide wî zalim e. Lê evîn çeqe neditiye. Belê. He. Dora jî karê canê mem dike. Mem serxa digire diçe Ewropayê. Vay vay vay. He. Belê. Kazaxan digire Ewropayê dikeve kavkarê înşaatê. İnşaatê. Karlajan çê dike. Mem. Karlajiyek çêtir e. Maşallah. Erê wel. Debêje bêje. Dora pir pera kazanç dike. Ha ha. Ve digere tê li welatê xwe. Hı. Malata nekeve. Av jî tune malata. Çay jî tune tiştek bînî ji min re. Tu çay dixwazî. He. Dika xilas ke ji te re bînim çayê. Ê bû. Hı hı. Dora tê welatê xwe gundê hemûya digire bi pera. Bi perê xwe. He. Vay vay vay. Diçî zînê radibê zînê ez ê te bigirim. Hı hı. Ya bi dilxwazî yan bi zordestî. Hı hı. Zorê pera. Bavê te dide bide. Nade ez ê te birevînim. Ha. He. Ew ez zanim yani. De bes. Tiştek ez zam tune. Bes. Tu bêje. Ev ne çîroka Memozîne bawer. Çiroke çi ye? Na bera me de be. Çîroka filmekî Tirkan ev ne çîroka Memozîne. Her dem kes tiştek tu bêjim dibe tişte filmê Tirka. De bes. Tu bêje tu zanî. Êrê ez ê bêjim ez ê bêjim. Bes baş guhê xwe bide min. Sibeh zerê var dixwînî. Baş e? Memozîn. Nemozîn. Ha. Çîroka Memozîn. Mem yani di çîrokê da mem kurê mîrê Meğribî ye. Meğrib yani welatê Meğrib. Meğrib. Belê Meğrib. Welatek din tune. Dibe kurê mirê Meğribê. Belê Meğrib e welateke. Çi mir biye ê. Aha. û zîn jî xwîşka mîrê Botan e. Ew dibe. Botan yani Cizîra Botan. Te bîstî Cizîra Botan? He zanim çawan nizanim kuru welatê me ye. Baş e. Heh. Waqas jî zanim yani. Ha tu hemî tiştî Ne zanî. cahilîm. Maşallah tu He. hemî tiştî dizanî. Baş e. Guhê xwe bide min. Mem Ê. xewnek dibîne. Rûne were fêdî were. Na şuna min baş e spas. Tu bêje. Kutariyê te me. Xewnek dibîne di xewnê de tê keçekî pir bede û ciwan navê wê Zîn tê xewna wî. Xewnawî. Belî. Yani janawî de nabe xewne de Di dibe. xewnê de dibîne. Allah Allah. Di xewnê de jî gustîlka Zînê Gustilka zînê. belê dixe destê xwe û di gustîlka Zînê di gustîlka xwe jî dikeve destê Zînê. He. Xewne da. Ev di xewnê de. Ha ev xewne da. Baş e lê wextê sibê ji xew radibe xew radibe dibîne rastî jî gustîlka Zînê di telyawî de ye. Ha ev kem. İcar çi dike mem biryar dide ku
B welatê Zînê. Yani plastik şey bu ya. Aha rastî çê bûye? Gor çîrokî. Gor çürük bu ya. He. De îcar Perfekte heye. aha. Çawe mem tê welatê Zînê. Bi çi tê? Çava bıçıttı. Evet. Çava düşüyor yardı çi. Baş. Tu Ez. bawer Baver. tu dixwazî ji Mêrdînê bê Cizîrê. Tê bi çi bêyî? Dersim ne be? Dêrsim jî dibe. Ha. Ji Dêrsimê tê bê Cizîrê. Tê bi çi bêyî? Otobüs ettim. Bi otobüsê. He. Ha. Lê mem bi çi tê? Tu bi otobüsê tê baş e. Mem bi çi tê? Valla tek dur Maghrib. Belki bir tren ed be. Kuru ew deme tren nebûn. Uçak. Teyyare. Teyare. Ari. Tren tuna gayre. Teyyare Ew tuna. zamanê zamanê berê. Berê. Ha, çend Nebûn sal? ew tişte hemî. Hazar sarı bir bir çi var. Sedê salan e. Bawer bi sedê salan e ew tişte. He. Bi sedê salan ew tişte he tu nebûn. Ez sen bıçıttı tu beje. Niye? Bi çi tê? Bıçıttı. Bi hesp tê hesp. Bu hesti. Êrê bi hesp tê. Allah Allah. Kaç Eri- tektin tu ne bu ya? Hesp. Hesp. ایروژ امی دیستا وگرن سر لیکرا خویا چوینه Çuyin. اره Çün. وکو به انگلیزی دگوتن تو گو و به فرانسی دگوتن اله انجی پختیخ به کرمانجی ام دبیجن چوین ما گوتو بو از دچم قهوه از دچم سینمای از دچم سوکه انجی بازاره از دچم دیاربکره از دچم مردینه از دچم آلمانیای از دچم امریکای Belê. لبلی گاوا که مروف دچه مروف یان لتاکسیه سوار دبه یان لاتوبوسه سوار دبه یان لترینه سوار دبه یان لکشتیه سوار دبه یان لتیاره سوار دبه یعنی بالافره Beri. مروف بالافره سوار دبه Yan jî wek bawer li hespê swar dibe. یان جی مروف لحسپه سوار دبه ایجا گاوا که مروف دبه از دچم لمروف لحسپه سوار به و بچه مروف دبه از به حسپه دچم Ez bi hespê diçim. Ha, ez bi hespe edişim. Rast. یعنی مروف به چی دچه مروف به حسپه دچه مروف به تاکسیه دچه مروف به اتوبوسه دچه تیاره. مروف به ترینه دچه مروف به تیاره دچه یعنی مروف به بالافره دچه بله. مروف دکاره به کشتیه جی بچه و اگر مروف بخوازه Beyaz edişe. مروف به پیان دچه Aa, bu beyandı şey. اه. Ha. Başı. Peyan. مروف دکاره به مشه بچه مروف دکاره به روی بچه لی مروف دکاره اگر پره مروف هبن مروف دکاره جخواره لی اتوبوسه سوار ببه و مروف به اتوبوسه بچه آنجی مروف به تیاره بچه لی گاوا که مروف بخوازه نینیاوی به کاربینه مروف چاوا دبیجه Çavat biri. باور Naçe? باور تو به پیام دچی درسمی Na. تو به Ez. چی دچی درسمی Hespe edişim dersimi. تو به حسبه دچی درسمی Eri. او قصره هنه رین دریج و دور Bu otobüs biçim. تو به اتوبوس دچی درسمی تو به حسبان ناچی درسمی Bu otobüs edişim dersimi. دما بری بو خلاص بو او ایدی مروف به اتوبوس دچه مروف به تاکسی دچه Bu Arabi مروف edişe. به عربه دچه مروف به بالافر دچه Bala fırtına dersimi. بالافر تو نه Na. مروف دکاره به ترین بچه Tren jütüne. مروف به ترین ناچه Na. Heya harput edişe. ترین حیا خارپوت دچه خارپوت ج ورزنگاری. مروف به اتوبوس دچه درسمی Eri. کات پیمره دوباره بکن Dubara bakın. از به تیاری دچم مردینه Ez bi teyarê diçim Mêrdînê. Evet bu tayyare edişe merdini. از به عربه دچم مردینه از- یعنی از به تاکسی دچم Bi مردینه taksiyê diçim Mêrdînê. Evet bu taksi edişe merdini. از به اتوبوس دچم مردینه Evet bu otobüs edişe merdini. از به ترین دچم مردینه Ez bi trenê diçim Mêrdînê. Tu bu treni
Diçi merdini. Ez bi keştiye diçim Merdin'e. Bikaştiye. Eri, mana be. Na. Derya tune merdini. Li Merdin'e derya tune. Tuneye. Henge ez bi keştiye naçım Merdin'e. Aa, bikaştiye naçi merdini. Keşti yani gemi. Gemi. Ez bi keştiye naçım Merdin'e. naçe merdini. Ev bi keştiye naçe Merdin'e. Aa, ev bikaştiye naçe Merdini. merdini. Jiber ku, Jiberkul Merdine derya tuneye. jiber ku li Merdin'e derya tune. Bahr tune, bahr. Bahr jid be. Jiber ku li Merdin'e bahr tune. Jiber kuju merdini bahr tune. Li Merdin'e. Le merdini bahr tune. Jiber ku li Merdin'e bahr tune. Jiber kur le merdini bahr tune. Vefam kir? Tefem kır. Veli. Otobüs ettim. Bu otobüsü. Ha. Ha. Le mem biçiti. Tu bu otobüsü başa mem biçiti. Valla tek dur Maghrib. Belki bir tren edi be. Kuru ev deme tren nebun. Tayyare. Tayyare. Ari. Sen bıçıt tu beje. İyi. Biçiti. Bıçıt Behespti. Hesp. bu hesti. Eri behespti. Allah Allah. Kaç Eri- istektin tu ne biye? Behespti. Bu hesti. Aha. Hest ne ben abi? Jiberku hesp geleki lezgine. Ev gotuna teyaz. Çava bizanıp turasıydı beje kurba. Ne ezdi bejim baver? Peki de beje? Allah Allah. Çirok de beje. Tek kadar xan çürük var. Tahmedi khani khondiye. Ari. Ben maskım. Diyar. Alevi Mekke. Fırmırayık başa. Diyar. Maşallah da hem mit işte de zani. Tamam he. Tu her tişt zanı tane az mı zanım? İde- Demek ki tişt tekli beşim tara televizyona Türkiye derdik abi. Demek ki tişt tekli beşim her dem rastı. Deme aji dukhunim Kara- nahri ezbe bukhunim. Dahara de. Mane kundi, buname. Mane ne ya?